Birêz Newaf ji xwe te li axaftinê birêz Neşet te guhdar kir. Dixwazim ji te jî bizanibim ji xwe sebaretî binpêkirinên berdewam yên ku ji aliyê komên çekdar derheqê welatiyên Kurd de têne encamdan. Binerîna te ji xwe hîn jî berdewam in ev binpêkirin. Yanî tu dibîne tu ferq û cudahî di navbera binpêkirinan de di sala 2022 de û bi berawirdî bi salên borî de tu dibîne, tu dibîne Efrîn berev ku ve diçe. Her ku sal derbas dibin rewşa Efrînê baştir dibe yan jî xirabtir dibe? Êvar baş. Serçava. Silav û rêz ji bo hemû karmendê arkê û ji bo her du mêvanê te yî berêz û qedirgiran. Ji xwe bi rastî jî ev sala goçû xirabtirîn sal bû. Weke nimûna ku dibêjin tedî sal bi sal xweska par. Îcar di hundirê vê salê de jî rojane rojane yanî her roj xweziya bi roja bûrî bû. Mixabin tu guhertin tu guhertin çênebûye li ser Tu devera û ser tu asta û ser tu aliye ya. Yanî wexta ku dema Efrînê di bin desthilata PYD de bû yanî beriya wê li ber desthilata rejîmê de bû Tirk dewleta Tirkî li gel van grûpên çekdar derbasî Efrînê bûn, mixabin xelk poşman bûn di qonaxa çûyî de. Yanî eynî ez vê qis dikim wextê ku yek dibêje xweziya bi doh xweziya berî salekî bi vî rengê hanê. Yanî tu cudayî ferq û cudayî çênebû, rojane roj bi roj binpêkirin, rojane talankirin, rojane girtin û îşkence li Efrîn û li hemû devera. Yanî mixabin mixabin di her du aliya de ne li Efrînê wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî, wek tevgera siyasî Kurdî bi elaqatê xwe yî bi opozisyonê re nikarîbû di dema çûyî de vê zext û fişara ku li ser miletê xelkê me yê Efrînê û deverê ku ketine di bin desthilata Opozisyonê di rêya van çekdara de nikarîbû tu sifkayiyê û tu rehetiyê ji xelkê re bîne. Li ser mijara binçavkirin û revandin û leşkerkirina zarokan ji aliyê Qesedê, ji aliyê Tevgera Ciwanên Şoreşger, ji aliyê PYD'ê ve be. Ji xwe Mezlûm Ebdê li ser peymanekê di vê derbarê de îmze kiriye, ew jî rêgirîkirin li binçavkirin, revandin û leşkerkirina zarokan îmze kiriye. Tevî vê yekê jî, tevî îmzekirina wî li ser rêkeftinek navdewletî di vê derbarê de hîn jî QSD, hîn jî Tevgera Ciwanên Şoreşger yên bi ser ve di revandin û leşkerkirina zarokan berdewam e. Yanî berdewambûna revandina zarokan leşkerkirina wan ji aliyê QSD'ê ve nîşaneya çima tirsiyekê gelo dide xuyakirin? Û çi wateyek û çi wateyek ji vê îmzekirinê re heye gelo? Baş e, ê me ez dibêjim ji xwe Mezlûm Kobanê, Mezlûm Ebdê ne xwediyê biryarê ye û ne xwediyê qerarê ye û nikarê pabend bimîne li ser îmzeyê xwe ya ne li ser soz û xwe. A dinê tiştê ku dibê di Kurdistana Sûriya de, di deverê ku desthilata PYD de stratîjiya pkk bi cîbicîtînê bi rojane. Stratîjiya pkk gelek tiştê wên hene yek ji wan revandina zaroka, ew revandina zaroka bi xwe jî encamê tiştên xerab didê. Encam yek jê zaroka ji xwendin û ji dibistana derdixînin, wan dikin çekdar, wan bi îdeolojiya xwe ve girê didin, ji aliyê dî ve xelkê dixin bin tirsek mezin de ji bo valebûna Kurdistana Sûriya deverên Kurdî ji bo vale bibin rojane ev stratejî ye, ev ne û ti carî jî ne mezlûm û ne ciwanên şoreşger û. Ne PYD û ne hemû saziyên wan yek ji wana ne gelek nav li xwe kirine, ne xwedanê biryarê ne, ne xwedanê ê ku ew bi xwe alavin, adatin di destê remote control destê kadranên Qendîlê û ê pkk di devera me de ew in ê desthilat, ewana jî bi cîbicîkirina armancê pkk bi rojane bi cî dibin û destpêka wê de em ji xwe dizanin valekirina vê deverê ne ji anha de ji dema hîna Abdullah Ocalan li Şamê û li Bîqa û li Latiqiyê û li devera bû digot, Ê me armanca me em hatine ji bo em xelkê ku kurdên ku hatine ji bakur hatine hemû bizîvirin. Eynî vê ye. Îcar di nav revandina zaroka de ye, di nav girtinê de ye, di nav qedexekirina jiyana siyasî ye, di nav wê de nehewbeşî û ne şeraketiya Kurda û tevgera siyasî Kurdî ye û yê tek alî bi tek reng û bi tek bi darê zorê û bi şewatê û bi girtinê û bi heme xelkê me kiriye di bin tirseke mezin de her yekî ku ji xwe derfetekî bibînê. Ji bo derkeve ji vî welatî. Sebaretî rêgirîkirina PYD'ê ji lidarxistina Kongreyê Çaran yê Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê jî bizanibim. Ji xwe rêgirî li lidarxistina kongir hate kirin birêz Newaf. Yanî çi wane ji vê rêgirîkirinê têne wergirtin, çi ders tên wergirtin dema ku rêgirîkirin li lidarxistina Kongreyê Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve tê kirin werdigirin. Her wiha di vê rêgirîkirinê de çi name boy Emerîka hebû yan jî şand di riya vê rêgirîkirinê de? PYD. Birêz Newaf. Got ez dubare jî dikim. Got ême ez gaye baş. Alo. Belê, belê em dengê te dibihîzin. Baş e. Belê, belê dengê te gelekî baş. Kerem bik birêz Newaf. Mûk kiryarê gotibin ez dubare dikim. Behsa hepsa Gwêran bû, behsa ofîsa bû, behsa evana heme Dîtina min de hemû plan in. Hemû jî wextê armanc dibin ji bo tiştekî ew sereke ji bo bibêjin kes ji me pê ve tune êgo ne di îdeolojiya me de bê, êgo ne di helwesta me de bê, cihê wî li vê deverê tune ye. Divê Tu desthilat wek dusthilat yanî çi manê ji bo kongreyê encûmenê dibên ku hûn ruxsetê ji me wergirin çi mişkile tune. Ji bo bibêjê vaye hûn di bin kontrola me û bin helwesta me de nin di hemû wara de. Ew tiştekî qebûl nakin illeh wek wan bê bi rengê wan bê Siyaseta wan be her kiryarekî evê ku biradera hemû jimartin wê ku li ser axivîn her kiryarek di dawiya wê de di encama wê de armanckirina hebûn hebûna miletê Kurd li ser xaka xwe û li ser erda xwe û bo xizmetê ji dijmin re û ji Beşar el Esed re û nizama Beşar ji xwe ji destpêkê de xizmet jê re kirine û natorî û bekçîtî ji bo rejîmê kirine destpêka şoreşê de û hetanî anha û beriya wê jî heta Dema ku bin zext û fişarê rejîmê Abdullah Ocalan ji Sûriya derxist û hetanî anha di bin kontrola rejîmên dagirker ê Kurdistanê û bi taybet û nemaze rejîma Sûriya. Yanî mewzûê Encûmena Niştîmanî Kurdî û qedexekirina wê na ew ê jî Heta bi wê na şefaet nekir, ew danûstandin û giftogo û diyaloga ku di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD de çêbû dema salekî û serpereştiya Amerîka şefaet nekir ji xelkê me û miletê me. Û layingerê Encûmena Niştîmanî Kurdî got Tên ser mijareke din birêz Newaf ew jî destnîşankirina Nicholas Granger şandeyê Amerîkê taybet bo Sûriyê bû sala 2022 de hate destnîşankirin. Bi destnîşankirina Granger gelo çi guhertin di hevkêşê de çêbû? Li ser asta Rojavayê Kurdistanê ji xwe mebesta min. Ew tiştin xerab bûn, tu guhertin çênebû bêhtir rejîm hêdî hêdî tê wek merov bibêje bi erebî dibêje teswîqkirin rejîm û lewazî tê alîkarî ev tiştê bû hetanî derbaskirina Nûnerên umemî li Sûriya û li ba rejîmê û li devera Kurdistana Sûriya tu sûde û tu feyde wekû milet kesî tu feyde û sûde jê nedît xirabtir dibê rojane xirabtir dibê piştgêriya Emrîka ji desthilata PYD bêhtir rişd û zordestiyê li ser xelkê dike haziriya nûnerê umemî û li kin rejîmê xirabtir dike hebûna Tirkiya li ba grûpên çekdar zilm û zordestiyê bêhtir dike wez'ê miletê me bi vî rengî heta Yanî îcar merov bibêje dawiya gotinê hinek bi hinek birader re derket no wella miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî wê bimînê bi rastî Encûmena Niştîmanî Kurdî paş kongreyê xwe yê çaremîn û tevgera siyasî Kurdî bi gerekî lêvegereke gelekî mezin e heta karibê li hemberî va qas tiştê heyî bisekinê û karibê Ew jî gerek hinekî wek mamoste Menal got hinekî alavên xwe, hinekî siyaseta xwe, hinekî di meselê bi Emrîkiya re, bi dewleta re, bi her derî re hinekî karibê şert û mercê xwe, hinekî karibê tiştên xwe bike. Şert û merc hetanî ku bi cî bibê bi lawazî tiştik nabê, hebûna zi lawazî wek tunebûna wê ye. Girincar tu dibêje ne li ser asta Sûriyê bi giştî ne jî li ser asta Rojavayê Kurdistanê tu kes tu sûd û mifa ji vê destnîşankirinê wernegirt li ser destnîşankirina Nîkolas Girincar. Girincar jimareyek hevdîtin li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî li dar xist. Di vê derbarê de Tu guhertin çêbûn yan tu guhertin nebû? Ew jî bê sûd bû. Ez dibêjim ez ji min Belê, belê kerem bik. Ez dibêjim tiştek nabe soz tiştek li ser zemînê û li ser erdê tiştek nebûye guhdar dikin. Dewlet hetanî vê saetê û hetanî vê deqê dewlet bin, nûnerê umemî bin, emrîkî bin guhdarî xelkê dikin bes tiştek bi cî bi cî nebûye û wekû nimûne jî rojane bi rapora wer derket îro bi xwe jî belkî Gelek binpêkirin û tiştê xerab dibin. Rojane dibin, nerawestiyane. Madam tiştek nerawestiyaye û hinek jiyana xelkê û pêdiviyê jiyanê baştir nabe, tu sûde tune, tu feyde tune. Ew jî wekû tên, tên û diçin. Ji bo zanibin tu li ser erdê heyî bes heta anha bi rastî tu zext û fişar di hemû desthilata de. Hemû miletê Sûrî bi giştî û miletê me yê Kurd di bin desthilata her du desthilata de deverê xwe de Girê Spî, Serê Kehniyê, Efrînê, devera Gopeyê de tu ferq û cudayî tune. Xerab û xerabtir carna dibe bes tu baştirîn tu başî çênebûye hetanî vê saetê. Encamdana operasyona leşkeriya esmanî ya Tirkî li ser deverên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bû armanckirina Tirkiyê ji xalên leşkerî yên bi ser Qesedê ve, PYD, YPG û rejîma Esed bû. Yanî berdewambûna dirustbûna bahaneyan ji aliyê Qesedê ta ku Tirkiye êrîşî navçeyên Rojavayê Kurdistanê bike û dest bi operasyona xwe ya bejayî jî bike. Ji ber ku Tirkiye gefan dixwe ku ew ê dest bi operasyona xwe ya bejayî jî bike. Ev yek çi şirova jê rê tê kirin tu vê bûyerê tu çawa şirove dike? Lê me ez dibêjim ji xwe ana spasiya mamoste Neşet dikim bes gotinek pê re derket ez bi rastî jî û gelek biradera ji derdikevê dibêjê PYD feşel anî. Ez dibêjim serket. PYD û PKK serket heta ana serketiye. Ji ber plan e madam em em bi hev re mitefiqin li gel hev in. Ev planên planê wê bi cî bi cî dibin. Kurdistan vale bûye û bihane jî rojane tewfîr dibûn ne ji anha de ji dema ku destpêka wê Amerîkî ketin ser xetê û wê demê de belkî dewleta karîba deverek aram jî ji wê devera hanê de kêmasî ji pênc ji destpêka sînor heta 35 kîlometr heger erê bikira belkî di wê demê de Efrîn jî neçûba û Serê Kaniyê jî neçoba û Girê Spî jî neçoba. Anha berdewam e, berdewam e, planî berdewam e. Û dizanê jî nikarê, ti carî jî nikarê. Îro roj hinekî dixwaze berdewamiyê bike ji ber ku karibê hinek dî emrê xwe dirêj bike. Hinek dî xêr û xêratê miletê me û xelkê me di vê devera hanê de bicivînê û kom bike û bişînê Qendîlê re hetanî anha heger nikarîbû vê erdê vala bike û Kurdistanê vala bike û armanckirina cografiya Kurdistana Sûriya di rêya girtina zaroka û qedexekirina siyasî û binpêkirin û birçîbûn û bi hemû wara de Îro roj di bin gef û tehdîdê Tirka de her deverekî ku anha gef li ser hebin ku operasyonên bi cî bi cî bibin heger Kobanê be û heger deverên dî bin xelkê me malê xwe û deve tiştê ku karin rajdê de top kirine ku derkevin saeta ku bibin. Evana hemû jî di vî warî de gelekî tiştê xirab e ême em dibêjin heger ne ji bo ji bo kes ji me fehm neke Em berevaniyê di ber Tirka de dikin ya deverek dî de dikin, heger bahane tune bane, heger hincet tune bane, muberrat tune bane, heger derbas bûba ji dewleta Tirkiya wek timayî ji bo navça Sûrî de bê ya ji bo xatirê kaxet nav destê xwe xînî ji bo pêşeroja Sûriya wê Berdewamiya karê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li ser asta navdewletî ku nûnerên ENKS'ê hem di nava karê Komîteya Destûra Sûriyê de, di nava Îtîlafê de hem jî di nava Desteya Dan û Sendkara Sûriyê de heye. Hejmarek civîn û hevdîtin li ser asta herêmî û li ser asta navdewletî encam daye. Ev civîn li ser asta navdewletî çi giraniyek daye doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Ez dibêjim ji xwe tiştê ku Tiştê ku hiştiye heta ana xelk bi omî dibin, ev tevgera nûnerên Encûmena Niştîmanî Kurdî heger li ser asta civat û kombûnê ku çê dibin bi dewleta re, heger di asta desteya diyalogê û giftogoyê bê, heger ser asta peywendiyê ji derve bê, evaya ew ê hiştiye heta ana. Lê belê ez dibêjim ji xwe gerek baştir anha wek min got Encûmena Niştîmanî Kurdî piştî kongreyê xwe yê çaremîn gerek heme derfetê bidê nûnerê xwe û karibê van vê tevgerê û vê livahanê baştir bike û çêtir bike û tişta bi dest bi destê xwe bînê bi cî bi cî bike ji bo karibê hinek muqewimatê berdewamiya xelkê li ser erdê pêdiviyê jiyanê baş bibin ji xelkê re û dewlet derbas bibin vê deverê ji bo piştgiriya xelkê. Ji bo temîna pêdiviyê jiyanê heta ku karibin berdewam ya na wê xelkê nikaribe heta hetayê aramiyê bikişîne di bin birçîbûnê û di bin gef û tehdîd û kuştin û revandina zaroka û tehdîdên dewleta Tirkiya li ser devera me.